Em ne dinyayê ne gelî xwişka gelî bira. Xwedê em ê çêkirî bo biheştê. Û Adem li biheştê yê çêkirî. Û emrê te 60 bît, 70 bît, 80 bît, 100 bît. Tu nagehê sedê, tu nagehê 150yê. Bila 150 jî bît. Beramberî heta hetayê wellahî hiç tiştek nîne. Hiç tiştek nîne. Jiyana bêt xelas mirin nîne. Pîratî nîne, êş nîne, misaxî nîne, xem, qeher, îmtîhan nîne. Heyf e ev îmtîhanê tu saqit bî. Musîbet e, xusaretî şê mastir nîne Quran bêjit ellezîne xesîru enfusehum ve ehlîhim. Ew ê xwe û malê xwe xêzanê xwe wertandin. Bi sebebî şehwetê, bi sebebî heramê, bi sebebî gunehê, bi sebebî rîsatiyê, bi sebebî pîlanên neyar û dijmina û etbaê şeytanî. Xwe û mala xwe xisaret kir, xwe lî bi serê xwe werkir. Ne di dunyayê de seadet û bextewerî.